Şanokar Îhsan Osman gelek spas bo beşdariya te. Spas bo hewa jî. Kak Îhsan di 13 vê mehê de şanoya te bi navê Em di bin baranê çaverêkeyn bo cara yekê hate pêşkêşkirin. Tu karî me piçek behsî şanoya xwe bike? Şanogeriya Dê li bin baranê çaverêkeyn yan Dê li bin baranê çaverêkeyn ji nivîsîn û derhênana min e. Behsê heft çîrokên yê penahindêt heft welat û yan dibêjîn heft netewê cuda cuda ne. Yê ku ji Rojhelat berev Ewropa diên. Çîroka wan li hingî dest pê diket piştî ev penahinde derya Îce ya ku dikevîte mabeyna Tirkî û Yunanê piştî dixendiqin yan dixerqît yan bin av bît Piştî mirinê çîrokê di van hefteya dest van heft kesa dest pê dikin, bi wan derdikevît ku jiyan bes ew nebî ewa li ser dinyayê û jiyan ew jî nebî ya ku diyaneta behs dikir ku cehnem û beheşt û bes ev dîne yan ev kese diçine beheştê. Bi wan derket ku jiyan rengekê dijî ye heyî. Li wan li binê eku dibêjin li bin avê çîrok têne vegeran û me karekterekê dijî ye hey endamekê perlemanê Almanyayê rasist navê wî Wolfgang Gideon e wê gavê jî yê sax e wê gavê jî endam perlemanê Almanya ye gelek dijî penahinda ye kabrayekê nejadperest e ew bi xwe jî yê li ser yaxta xwe li hindav ewê dimirî Yê xwe amade diket da heku zivrî te ve ha etla havînê ye, heku dijînê havînê ye, heku zivrî te ve da axiftinekê bo perlemanî dijî ya tund û tîj dijî bêgana binivîsît yan amade ket pêşkêş ket. Bi kurtiya wê çîroka wê ser van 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 vê babetî ye. Belê baş e, di çîrokê de tiştin tê de hene ku dibîte cihê rexnê li welatin me û nav civaka kurdî bi giştî de. Ji ber ku tu behsî destdirêjiya seksî dikey, behsî îslama siyasî dikey, digel hindê tu behsî hevregezxwaziyê jî dikey. Tu di nerîra te de wê çawa bête qebûlkirin di nav civaka kurdî de ev yek? Huner bi giştî her destpêka wê Adatek bî bo rexnegiriyê ya hatiye peydakirin ku rexnê biket. Rexnê jî li dorhêlî biket. Ew dorhêlê mirov tê de. Em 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 ez welatekî êm rast e ve 26 sal e dûrî wî welatî dijîm. Lê kêşên me yên serekî li wî welatî ew in ku cihê rexnê kêm bûye yan rexne lê kêm lê hatiye girtin. Bi ca ew rexne bo deselatê bît, bo ayînî bît, bo regezî bît, bo irqî bît, bo her tiştekî bît. Ji ber hindê jî ez bi erkê xwe dibînim ku ez rabim li ser wan kêşên me yê li welatî heyn û wî welatê wê ez lê jî dijîm. Corekî kêşa peyda kem yê ku van her du welata digehîn tê yek û li ser wan kêşa kar bikem. Eger ez hunerî rexnê jê bînme derê, ez ê mecbûr im bi xwe birênme pîşeyeka dî, karekê dî. Çunkî huner û rexne yek babet in. Huner yê hatî bû rexnegirtinê. Ji ber hindê ez dibînim eger em rex em em xalên sor nedeyn, xalên sor ên dînî, yên ayînî, xalên sor yên civakî, xalên sor yên siyasî em nedeyn, em divê xwe birêne karekê dî. Hinde karê dijî yê heyn yê ku nêzîkî huner, em şên wan kara bikeyn. Belê Kak Ehsan di nerîna te de huneriya Kurd, huneriya Kurdî bi giştî pêş ve diçît yan paş ve diçît? Eger em bên hunerê Kurdî pêş serhildanê û pişt serhildanê yanî ew dê hevkiriyekê bo bikeyn, ez dê bînim hunerê Kurdî li dî wî astê pêtivî pêş neketiye. Eger tu berê xwe bide hunerê Kurdî salên şêstê û heftê û heştê ya ku hunerekê bindest bûwe, ku hunerek çû berinkariya ku dibêjin ya miletî gelek hêztir bû. Gelek rastgûtir bû. Gelek ku dibêjin cemawerîtir bû. Yanî şanogerî hebû Silêmanî heyvekê dikêşa bi şertekî ne komîdya ya ku ez bêjim bê gavê komîdya hezîl belku ya rexneamêz. Li bin desthelatekê bî ku diktator bî lê huner li wî demî heke tu li wî demî pê ew dikey gelek pêşkeftîtir bî Wê gavê piştî 26, 27 sal yan 25, 26 salên azadiyê yan bin desthilata Kurdî. Eger tu hisêb key hunerê me, hunermendêt me yê ku salêt 70 û 80 çêdbît me 100 hunermend hebin, wê gavê ez bawer dikim li Kurdistanê 10,000 hunermendêt heyn. Eger tu berê xwe dê berhemê 100 kesa yan dibêjin 200 kesêt salê 60 û 70 û 80 û tu berê xwe dê berhemê 10,000 kesa, em dê bînîn ferqeke geleka mezin e hey. Ev xwe jî çend egerekê heyn. Egerê civakiyê heyn, egerê siyasiyê heyn û egerê ayîniyê heyn. Mirov dişêt ser wan xala jî baxivêt. Belê, rast dikey. Baş e kak Ehsan, şanoya te di çend welata bête pêşkêşkirin? Şanogeriya dil baranê çaverê keyn wê gavê berhemê mala şanoya neteweyî ya Almanya ye. Ewan berhemîna ye. Me ku dibêjin şeraketek jiya heyt gel Tirkî û İsraîlê, Tel Aviv û Kurdistanê jî, Herêma Kurdistanê. Me li bere em ev heyva 9 û 10 dê li Almanyayê te pêşkêş kirin. Piştî hinkî me li bere beyne Tel Aviv û piştî hingî li Stenbolê û ya bidîfê jî ra Herêma Kurdistanê. Û taban demîn te li ser hindê jî ka çend rewaca xwe dê hebît û dê ka li çend dewletê dî pêşniya yanî dê te wergirtin. Lê me li bere em ku toniyeke ku em dibêjin bi Almanî dibêjin toniyekê dê gerên li Ewropa. Çunkî babetê wê ser babetekê nû ye û babetekî bo Almanya taybet jî wê gavê em ê diçîne intixabata, çîne hilbijartinê Almanya û ew parta endam perlemanê bêjnê El-Bedîl el-Almanî bi Erebî Alternativ Deutschland ew êk ji wan part rasist e yê ku li hîviyê deng denga bînin ser dijatiya bêgana û şanogeriya me çunkî li ser hindê ye. Yani ihtimameka îlamî pê hatiye dan ku em şên pitir pêşkêş bikin. Baş e, wekî tu dibînî gelê Elmanya bi xwe nerîna wan çi ye li ser karê te? Bi xwe piçekê bi zehmet e mirov behsê karê xwe biket. Ka karê mirovî çendê wîdiye ev pisyara heqel bînerî yan ew ê beşdarbûyî hata kirin. Lê bi dilxweşî ez bêjim bi xwe yani bi xwe ez bînim serkeftinek ku bû min yekser rêveberê şanoya neteweyî ya Almanya gote min heta 2025 her projekê te hebît bêyî ku tu pêşniyara me bike em dê yekser wergirîn bêyî bixwînîn. We diyare evî projeyê bi dîv dilê wan bûwe ji ber hindê ahinga dumahîka premierê nanî li nav bîrerî hemiyê de em pêşkêş kirîn û gelek ku dibêjin ihtimam da pê û ev ev axiftina jî li nav presê de got, prese konferensa xwe de got, gotiye ez heta 2025 Ehsan dixwazim her projekê ew binivîsînît yan ew derhênanê bo biket em werdigirîn. Ez bi xwe dibînim me serkeftineka dî dest ve înay bes pa ev serkeftina dî mînî te ji layekî heta layê dijî bîner û rexnegir jî vê çendê destnîşan dikin piştîngî min dişê bêjit ka çend me serkeftinîna. Baş e kak Ehsan, te plan heye ku berdewam bî di vê di vî rengê şanoyê de wekî babetin wekî İslama siyasî û hevregezxwazî digel destdirêjiya seksî? Me rojhelat me çend kêşeyekê teyîn. Ew kêşet bine binçînê heku surat bijin binçînê kêşêt me yên rojane. Êk ji wan ayîn e. Ji wî ayînî bû me siyaset çêbûwe. Rast e hinde ehzabêt elmaniyê heyn bara bi tirwê gaveke ber xwe dalatê erebî elmanî ne bes ez bawer dikim ji îslamiyekî îslamîtir in. Çünkü hemî gava dişên bibine îslamiyekê siyasî û me dît jî li çend ev welatên bihara erebî lê hatiye kirin. Bi xwe xelk çû ser cehdê dijî diktatora, piştî hingende diktatorê bisurman înan. Yani bû me ehzabêt me yê siyasiyê rojhelatê hemî ji çep û rastê wan heta hedekî îslamî ne. Ji ber hindê jî rexna me ya serekî vê biçîne bingehê kêşêt me. Kêşêt me ew in heku em ê ku du qebîl nekeyn. Heku em ê ku du wekî xwe qebîl nekeyn. Êk ji wan babetên me behs kirî ya regezbaziyê ye, ya homoseksueliyê ye. Ev tişte pişt berî İslamê nav wan welatê ew tê de jiyan, yani nav welatê Erebî û nav welatê Kurdî û Faris û Türk û her cayekê dî tiştekî gelekî normal bî. Piştî İslam hatî ev. Ev hudûde bo me danan. Bêguman rexna min nek li ser dînê îslamê ye, li ser rêvebirina îslamê ye. Def min ya giring nîne ka mirovî bawerî bi çiya hey. Def min ya giring e ku mirov baweriya xwe ji baweriya yedî baştir nebînît. Mirov ji yedî paqijtir nebînît. Ji ber hindî jî kêşê me li wêrê dest pê dikin. Demê dibêjin ez im û kesê dî ne. Xwedê min bi tenê ye û yê kesê dî nîne. Kitêb û pêxemberê min bi tenê ne û yê kesê dî nîne. Ev cûrê seksî yan ev cûrê ewê dî yê min e û yê dî kesê nîne, me tûşî kêşan diket, me tûşî kêşên nefsî diket, me tûşî hindê diket ku em êk reng berê xwe bideyne cîhanê. Ez bawer nakim kabirayekê lîberal cîhanê de hebît, bawerî bi rekezbaziyê nebît, şert nîne xwe kabirayekê rekezbaz bît, bes bawerî pê nebît, Bawerî bi demokratiyetê hebît. Yanî eger eger ez bêjim rekezbazî ez xwe kabirayek neyê rekezbaz im. Bes eger ez kabirayekê rekezbaz hind azadiyê nedemê ku hindî hey min bi xwe bi destê xwe ve ku ew normal berê xwe bide te min. Ez normal ne berê xwe demê wî. Ez neşêm behsê mafê jina bikem. Ez neşêm behsê azadiyê bikem. Em miletekîn. Carê em em kurd miletekên bindestiyê ev bi hezarehan sal e. Me kêşe li gel hindê hey. Me kêşa li gel hindê heyn ku yêdî me qebîl nekeyn. Vêca çawa em bên ser kêşeyekê em bijîn em yêdî qebîl nakeyn. Yan heker tu regezbaziyê derêxî dînî ayînî. Eger tu çêverê dibêjît ev e îslam e yêdî na îslam e yêdî fela ye yêdî êzidî ye. Ji ber hindê dibêjim kêşa me serekî ji rêvebirinê ye. Ji rêvebirina dî ayînî ye. Û ev rê ev rêvebirine ya biye rêvebirineka siyasî ji ber hindê jî heger ew pisyareta ewilî ka hunerê kurdî pêş ketiye yan paş ketiye ku min gotî paş ketiye çunkî hunermendêt me her hemî bûne hizbî bîne part yani bîne yekê meteqa Silêmanî bû yeketî meteqa Duhokê bî partî yan bî Goran yan bî Îslamî hunermendê cîhanê demê bîte hizbî vê karê xwe guhorît Vê çi hunerî derikevît. Çunke. Kak Ehsan tu bawer dikey ku hizbên siyasî karîgeriyeka negetîv hebû li ser huneriya kurdî? Bêguman. Bêguman her tiştekê, her tiştekê li Herêma Kurdistanê. Teben ez behsê Herêma Kurdistanê dikem wê gavê çunke em kurd în. Heke tu li Îranê bikey desthilata siyasî berpirs e ji her hemî tiştekê Îranê. Desthilata siyasî berpirs e li her hemî nehametî, başî û xirabiyê Herêma Kurdistanê ke huner pêş paş ketiye ya hindê ye ku hunermendê me bû hizbî nebû siyasî. Divêt divêt em van tişta jêk cuda keyn. Divêt hunermend siyasî bît, çêna bît hizbî bît, da bi şêt rexnê bigirît. Ew hunermendê ne şêt rexnê hizbî bigirît, vêt bi xwe şoleka dî bigirît. Çunkî Endamêt hizbayê tên ku dîfaê ji wan hizba bikin. Bes kî dê dîfaê ji miletî ket? Ez ê hatîm ez nwênerê miletekî me. Ez xwe dibînim nwêner. Bila xelk dengî nede te min. Ez ê kêşêt wan bem. Ez ê behsê meaşxorêt wan kem ka boçî meaş wernagirin. Em dê behsê dikin boçî kareba nîne. Em dê behsê kein ka boçî şer heye. Em dê boçî şer kein. Em behsên dê nakein ka çi cehde û rûbar û dar û bar û xaniyêt bilind û ew tiştê kirîn. Ew ne kêşa min e. Ew ew ne Karê min e. Ji ber hindê jî hunerê me demê Sedamî her hemiyan, demê diktatorî her hemiya xweşlayekî dane ew jî berinkarî ji kêşeyekê dike ew jî kêşa kurdî ya bê hizbî belku siyasî. Hunermendê me yê hingî barabtir siyasî bûn nek hizbî. Ji ber hindê jî şan encamê karê xwe biden. Wê gavê bara pitir hizbî ne ji ber hindê jî karê xwe neşên bikin. Û deshelat yanî eger tu biziviriya li dîrokê şanoyê Desthilateka perlemanî hebû. Yanî hindî hind ewî de xwe heyî. Ji ber hindî jî hemî ehzabê dinyayê, heta li Emrîka, heta li Elmanya, heta li siyasetmedar ji hunermenda ditirsin. Bo nimûnekê diînim, çêdibît jî ser babetê me nebît, rojnameka hey li Elmanya navê Bild e duşembê derdikevît. Sosyolojiya hatin bêjin ka boçî duşembê derdikevît, ji boçî rojê dîna derkevît, ev barabtir rojê berê hingivê derkevin. Ew ê rêveberê Bild gotî min divêt siyasetmedar têr nenivin şembî û êkşemba ku etla wan e. Bila hizir kin ka em dê çi ser wan nivîsîn. Yanî hinda welê hatî ku da siyasetmedar Murtah nebin, duşembê wîdya xwe derxistin. Vêt em jî hemî bîld bên. Vêt em wel siyasetmedara bikeyn ne ku ji me razî bibin. Vê ji me bitirsin. Vê ji me hindê bikin ku em bêjînê ev hewa xeletiya kirî. Em xelkî beyne ser cehdê. Em xelkî beyne destqutanê. Em xelkî beyne cepheyê jî ku dîfaê ji miletî bikin. Ne ku em bes cephê şikandinê bîn. Huner eger hunermend Dewleta kurdî çêneket, siyasetmedar çênakin. Hem berê xwe di ev dewletê dinyayê xirê çêbîn, hunermend û roşenbîrayê çêkirîn. Kes nehatiye bêje ez ê çêkem. Divêt xelkê Duhokê, xelkê Silêmaniyê, xelkê Hevlêrê, xelkê Kerkûkê divêt wê gavê bizanin nexêr û belê çi ye. Ne ku çunkî hizb ya dibêjît eger wê gavê Goran gel belê nebît çêbît xelkê Silêmaniyê nebêjît belê. Çunkî hizbî ne. Bes eg çunkî hunermenda dewrê xwe tê de nedîtiye. Yanî Duhokê jî eger partî Negotba belê çêdibî li Duhokê hemiya gotba nexêr çunkî hizbiyê gotî. Me hunermenda, me roşenbîriya rolê xwe nedîtiye. Me rolê xwe bo hişyarkirina miletî nedîtiye. Ji ber hindî jî ez dibînim hunerê me yê berev paş ketî nek berev pêş ketî. Baş e kak Ehsan çend pêwîst e bo Kurdan ku bigehine wê asta pêşketinê ya wekî di welatên rojavayî de hene? Min berî salakê Romana Selman Rushdî Ayat Şeytaniyê kire şanogerî bo şanoya dewleta Almanî. Li wê rê jî ev pirsiyare ji min hate kirin. Gote min çendî dît vêt. Alman dibêjin, ez nizanim ka li wê rê jî heye yan Ewropa heye yan ne. Alman dibêjin dînê me 500 sala ferq e. Yanî dibêjin dînê Îslam û dînê Mesîhiyê 500 salan, 500 û çend salaka yê li piştî Mesîhiyetê hatî. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im. Ev 500 salê dînî nebine 500 salê kulturî. Yanî em 500 sala li pişt Ewropa neçîn. Ya me ya ya dîn kultur du tiştê hatine pêk ve girêdan. Bo me ez bawer dikem Kurd yan Ewropî hingiyê şiyayn xweş yanî pêş kevin demê ji dînî dûr ketîn. Hindîl dînî bibore Hindî dîn hindî dîn li Ewropa û li Amerîka hikim kir neşiyan pêş bikevin. Ji ber hindê jî bo me Kurda geleka giring e em ne ku xwe ji dînî xilas kein, em dîn û siyaseta jêk cuda kein. Em dîn kulturê dînî ji nav kulturê xwe yê medenî jêk cuda kein. Em Kurd yan em Rojhelatî çengî şiyayn Ca dînê me heger îslam bît, dînê me heke mesîhî bît, êzidî bît, her dînek bît, her dînek jî yê ku bawerî êkanetiyê hebît, yê wehdanetiyê hebît, ez bawer dikim kengî mirov şiya kulturê dînî ji kulturê rêvebirinê, kulturê yê komelgayê jêk ji da kir dê şêt pêş kevît. Kengî me şiya dîn mabeyna mirov a Xwedê da bît, ne ku di mabeyna mirov û mirova da bît, Dê hinkî şên pêş kevîn. Ca ji ber hindê prosesa pêşkeftina komelgeyî, proseseka girêdaye bi rêvebirina siyasetê ya girêdaye bi aktîvîtiyeta hunerî û roşenbîriyê. Çend huner û roşenbîr pêş kevît, çend xwe qurban biket, hunerê çi welatekî pêş neket ji berî berî ku çendîn hunermend û roşenbîra xwe qurban kirî. Qurban yan cesedê xwe yê kirî, yan fikra xwe a kirî, yan hejariya xwe a kirî, paşkê miletê di pêş keftî. Mileta ku dibêjinê ereb dibêjinê qaîd, yanî qaîd nimûnekê divêt ka ka dê çawa bi rê ve vet. Yan jî dê çawa êk xwe gorî ket. Ji ber hindê jî ez dibêjim rêvebirina yanî pêşveçûna miletê me ya girêdaye rêvebirina siyasî û bi rêvebirina hunerî û cudakirina desthilata siyasî û desthilata dînî. Kak Ehsan pisyara min a dawî bû te peyama te çi ye ku te divê di rêya şanoyê de pêşkêşî welatê xwe bikey? Ez şanoyê sekoyek ez ez şanoyê azadtirîn sekoyê mirovayetiyê dibînim. Ji ber hindê jî ez peyama xwe ser depê şanoyê Pêşkêşî taban bînerî dikem, bînerê ew bîner wê gavê ez li Elmanya dijîm ez bo bînerê Elman kar dikem. Ez mecbûr im bo wî bînerî şol kem lê ez hemî gava pêkolê dikem kêşa me a Kurdî, kêşa me a Rojhelatî di nav Ewropa de bi deme niyasîn û bo nimû êk Biçûktirîn nimûne me kêşeyek li ser eva Kurda gelek Elman hatin şinîka navê navê dîmenê Kurda sikê qîtara Berlîn Bexda de ku ya bîye nehametî bo Kurda ku Kurd yê Sûriyê û Tirkiyê jêk cuda kirîn. Ev şerê Osmanliya got înan de bawer kirin. Şinîka wan zanî gotî me şinîka zanî ku Kurda Elmana Nehametiyê îna ez serê Kurda. Mebesta min bi vê hindê ye jî ku ez kêşa Kurdî li ser mehfelê duwelî, li ser mehfelê Ewropa pêşkêş kem. Taybetî jî şanoya neteweyî ya Elmanya şanoyeka berfireh e, şanoyeka zengîn e, şanoyeka bi nav û deng e. Eva 124 sal e ew bînayetê em lê şol kên, 124 sal e festîvala şano lê te kirin, Goetheya lê şol kirî, çendî nivîserê mezin lê şol kirîn, serokê serokê herêmê ya Hessen tê te wêrê. Ji ber hindê ez dibînim ez erkê xwe dibînim ku ez kêşa me ya kurdî, kêşa me ya bindestî, kêşa me yê ayînî, kêşêt me yê siyasî, kêşêt me yê komalgayî pêşkêş kem. Û harîkariyê ji Ewropa yan harîkariyê ji miletê pêşkeftî bixwazim ku bişên harîkariya me bikin. Her çend em caba min geleka dirêj bî bes xwe paş bikim. Dest xweş. Lê berî ez dawiyê bi vê hevpeyvînê bînim, ez dixwazim spasiya fotografer Rewend Cewad bikim ku eve ev vîdeoyê em dibînin û wêneyê em dibînin Karê wî ye, gelek spasiya wî dikim, silav û rêz jî ji bo wî. Şanokar Îhsan Osman gelek spasiya te dikim bo vê hevpeyvîna taybet. Spas bo te jî. Memnûn.